Bîneranî zarî kirmancî, em kate û hemû katêktan baş, pê xweşhalîn li dîdarekî taybet bi êwey xoşewîst geşînewe. Belê xoşewîstan em roj li yekî le nahyekanî sinûrî qezayî Mêrgesorîn, ewîş nahyeyê Barzan e, legel berêweberî nahyeyê Barzan giftûgoyêk dekeyn leser proje xizmetguzarekan û ew kêşe û giriftaney ke rojane rûberûy xelk debîtewe. Êstaş legel berêweberî nahyeyê Barzan Beşîr Mihyedîn berêweberî nahyeyê Barzanîn çend pisyarêk arazeyn. Midîr em pê xweşhalîn ku ev roj li dîwana teyne li sinûrî nahyeya Barzan me divêt bo me baz bikey. Da xwe sinûrê nahiya Barzan kêrê heta kêrê digirîte ve me bazge çend gund û avaya li xwe digirîtin. Bi xêr hatin ser çava. Xoşhaltir im bi xêr hatin an got kem bi xêr bên ser çava. Sinûrê nahiya Barzan 46 gunda pêk têtin. 34 gundê me avedan in, du gund avakirî nîne û 10 gundî ji çarçeweyê komelgeyekê bi navê Komelgeha Welatjêrî ku xelkê me yê Mizûrî ne. Nûke li komelgeha welatjêrî dijîn bi şerê PKK û Tirkiya nûke gundê xwe çûl kirî û lêre çarçêwê komelgehekê dijîn. Belê ew jî dê pisyareka me bîtin. Belê. Bidî wekî te amaje pê de ku bêjîn nahiya Barzan hindek gundan pê din. Ev gunde jî bêjîn te amaje pê de çend gundek di ava dayne. Bes eger me baz bike bêjîn wan gund û avaya bêjîn zor ca xelk rûberûyî hindek bêjîn projeyê xizmetguzarî di seretayê bîte ve ta çend bêjîn hink wekû nahiya Barzan hink şayne Bêjin ew proje xizmetguzarî taybetî ew ê seretayî bo wan gund û avayana dabîn bikin. Elhamdulillah me tiştekî baş ê kirî bi nisbeta gunda. Hemû gunda projeyê seretayî yê digeştiyê wekî av, wekî kehreba, wekî rêgaban. Projeyê stratejî nûkeyê dest pê dikin. Êkil wa proja projeyê ava Barzan e ku projeyekî stratejî ye. Ku dê şên avê bo 51 gunda dabîn ken. Beşê hera zorî gundê tu dikevine sinûrê nahiya Barzan û hindek gundê sinûrê nahiya Gora tu êşin. Û proje projekî mezin e û budcekî başê bo hatiye terxan kirin. Taze tu warê cêbecê kirin de ew proje? Belê taze ew projeyê li warê cêbecê kirinê ew proje li sala 2013 dest pê kirê. Belê. Piştî hingî sala 2014 gel hatina teroristê DAIŞ ew proje bo mawekî wextî piçir piçirê şol kirê heta 2016 û li 2016 jî rawestay bi yek carî heta sala 2022 piştî ku cenabê Mela Mistefayî hatiye menteqê êkil wa projê ku zor şol sekir bît û zor pêvemandî bî projê ava Barzan bûye Barzan Balinda ku li ser destê cenabê we projeyê dîsan dest pê kiriye ve û qonaxê zor zor başê dibirî. Seta çend tewa bûye taze proje? Taze vê gavê ew proje Satê 82 em şên bêjîn karê tu bi diristiyê temam bû. Şebekatê daxilî yê di gunda satê satê 60 nûkeyê berev pêş çûy 33 gund temamiyê xelas bû. Ev gundî diyet may û karkirinî ji tê da berdewam e. Belê. Wekî em dizanin bêjin ku baregayê nahiya Barzanê li bêjin li şaroçkê Bilê. Bo Bilê çi projekê girîng hatiye cêbecîkirina Bilê ku bêjin em xelkê vê deverê yan bêjin heta xelkê dewrûberî Bijîn ziyatır bilin ew ya rû kiriye bijîn şaroçkê bilê. Ta çend bijîn proje xizmetguzarî bo bilê hatine cêbecê kirdin? Proje xizmetguzarî berdewam in bilê li hemû barekê. Ew proje ku em neşiyan bikeynîş rêgaban in û kolanê nav bilê ne. Zorbey kolanat sab in, konkrît in, qêr in. Ew kolanê mayîş li ber şebekê avê em pênaseyayne lê şol bikin. Bes înşallah bilê kamiliya xelas bû. Nûke şebekê avê şê temam bû û şerîke dest bi çêvekirina wa ciyat ket ku ber projeyê xirab kirbî nûke dîsan yê çêve dikin. Û me ji çendîn projeyê xizmetguzarî de hebin piştî ku şebeka avê bi diristî xelas bîtin. Çendîn kolonê dî dihêne qêrkirin û me plana hey bû bilê ku cûtsayîdekî dî bête çêkirin hem em zexta nav bazarê kêm keyn. Wekî bilê li rûy kehreba ve par me kêşe hebûn ewîş dabînkirina du mihawîlê 400 kV ku gojmê li ser îdara serbixwe Soran bûye. Me nûke muşkila kehrebayê li nav bilê nema û li kehrebayê Dîsan kehreba bilê têkel bît gel kehreba nizar û beşekê beroj e. Me yê şol sekirê ku kehreba bilê xirb bîte yek û rastewxol me heta 32 kV rêza werbigîrêt. Satê 98 şolêt wê kotayî hatey tenê satê duyê ma îşallah li mayekê nizîk dikevîte xizmeta hawlatiyê Belê. Çi projeyekî girîng ê stratejiyê ku hûn got dawa kiribî yan hûn bijîn ku derxiste bo kiribî wê salê dahatî de ew proje bikevîte di warê cêbecêkirdinê de? Êkê li wa projeyê stratejî bû nav bilê ew cût saîdê zîvkî ye ku me derxista bo kirî û em bi umêdîn îşallah li salê dibêt dikevîte warê cîbecêkirinê û rêka Barzan Balinda me du qonaxa da hel Balinda heta gundê Raziyan ya bi temametî qêr kiriye ve û li gundê Raziya 4 kîlometr û nîv heta Barzanê ma îşallah di bername me de û derxistê wê hazir in ku bikevîte biwarê cîbecêkirin. Nisbet projeyê kehrebayê ev sala çendîn mihawîlê li sinûrê nahiya Barzan hatiye danan. Yek li wan çaresera Barzoriyê bî bû gundê Bibana. Mihawîleka kehrebayê nûke li biwarê cîbecêkirinê li gundê Barzan gereka xelê çar botê. Du mihawîlê 400 kV senterê nahiya bilê me danay. Mihawîleka diya kehrebayê li gundê Şiriye hatiye danan û nûkeş ya li qonaxa kotayiyê ku dê mihawîleka diya kehrebayê bo çaresera Barzoriyê li gundê Herbuhê te danan. Şêwekî giştî projeyê me yê kehrebayê ev e bûne bêcgelindê ku kehreba ya gihandiye çendîn malêt nû ew malêt nû ku ava kiribin me xizmetguzariya kehrebayê ya gihandiye. Projeyê avê bo hemû gunda nûkeyê dest pê kirê proje ava 51 gunda. Zorbey her gunda ya xelas bû ku 33 gund bîn ew gundê mayîş em tê de şolkirina tê de berdewam e. İnşallah li mayekê nizîk de dê proje kotayî hêtin. Heman dem de bo wa gundê ku proje avê xelas bin me bernameyê qîrtaw kirin û têkel rêjkirinê serv nûya hey. Me li bername xwe de hey ku gundê Alka, gundê Derbotkê hindek kolana lê qêrtaw keyn. Kolanekê li gundê Zûrekvan ku hola bûna ew geraca wê ye ku ev sala bête qêrtaw kirin. Çendîn kolanê dîdê li bilê hêne konkirît kirin û qêrtaw kirin. Kolanê di gundê Hosta û cada yanî şeqama serekî li Rêşe bo hostan û rêşe bo hesneka dê ser nû hête nûjen kirin. Kolanê di gundê Hemdilaş Kamilî dê hêne qêr kirin. Me hindek kolanê di konkirîtê tey sinûrê şarewaniya Baskû dê hêne konkirît kirin. Bi zorî ev e bêne. Belê. Eger pirsiyareka li te kêm adam dînin. Tamam bira. Belê. Bijîn barzan em em girin berê xwe bidayînê ku bijîn taybetî li werzê biharan bijîn her çar wextê salê bijîn xelkekê zor bijîn li Kurdistanê her çar parçeyê Kurdistanê heta li cîhanê jî serdana mezarê nemran dikin. Hingo bijîn li rûyê geştyarî ve çi hewlek de bo ewey zîyatir vê deverê pêş bêxin yan bijîn xelkê deverê bête nasandin. Tebî sirûşt û jînge Barzan sirûştekê jînge dost in, xelkê wê jînge dost e û sirûştekê zorê ciwanê hey. Hemû rojekê xelk rû tê dike çendîn şûnê pîroz û mêjûyiyê tey. Xelk bo hindê têtin. Ya li ser me we em we nekeyn ew ciyê geşt û guzar pîç şêweke pîs bin û rênimaya deyne geştyara. Bo hindê de ev jînge û ev sirûşte li Barzan wekî xwe bimînîtin. Bo hindê ku xelk ziyatir rotê bikin. Belê eger basî gunda bikin te seretaş amaje pê da bêjin ku çekdarê PKK'ê dibe kêşe bo xelkê bêjin gund û avayê bi sinûrê qeza Mêrgesor bi şêweyê giştî û li nahiya Barzanî jî eger wergirîn taybetî bêjin çend gund ber PKK'ê hatine çolkirdin yan avedan nebûyne ve. Welat jêrî ku bine Mizûrê hindî gundê teyî hemiyet hatiye çolkirin û nûke li çarçewê komelgeha welat jêrî jîn. Çend gund in jimara wan çend gund? Jimara wa gunda deh gund in. Belê. Deh gund in li wê rê çol bûyo neşên çine fise gundê dixwe û sebebî ji çekdarê di PKK ne. Belê. Xelkê van gunda kêrê hatine nîştecêkirin? Eger hin ku komelgehek heye bo wan hat bîte dabînkirdin ew xelkê hemil wêrê ko bîte ve? Belê komelgeha welat jêrî ya hey û hemû gund pêk ve çarçewê komelgehekê de dijîn. û li ser destê Hikûmeta Herêma Kurdistanê hatiye avakirin baştirîn şêwe û hemû xizmetguzarî bo di ber dest in. Tenê kolanê wanê may bêne qêrtawkirin. Ew jî be şebekatê avê û projeyê stratejiyê heta nû kem pênasayîne ku qêrtaw bikin. Îşallah me li ayîndeyê yê li ber. Ku kolanêt komelgeha welatjêrîş hemû bêne qîrtalkirin. Eger hatba çekdarêt peyker wan cihan nebana yan kêşe bo xelkê me dirust nekirba, bêjin ev xelkê gerabe ta çend bêjin hind wekî hikûmet wekû layên peywendaşên destê avedaniyê bi wan gunda dirêj ken û bêjin ew gundêt ku bêjin kevne navçekê sinûrî renge cihê şwênewarî projê bêjin cihê geştyarî wan cihaş hebin eger ew gund avadan bûn renge bibane cihê geştyarî geştyarekî zor serdana wan devera jî kiribe. Bi xwe Hikûmeta Herêma Kurdistanê bernameya ew bî ku xelk çîte ser gundê dixwe. Û destê avedaniyê ji dirêj kir bo wan ciha dest pê kir ku xaniya bo çêken. Û beşekî zorê wa gunda ji salê 2006 û 7 û dest pê kir û çêj kirin. Bes negeştin temam ken dîsan çekdarê PKK hatine wan menteqa û bûne bahis hêndê ku xelk pê nastî çîte ser gundê dixwe heta ziraet e. Henî xelkeke bî bû karê kiştûkalî çû wêrê. Kiştûkal kir û sûdekê zor bû xelkê hebî. Bes mixabin çekdarê PKK rêgir bûn û neşiyan Xelî biçîte ser gundê dixwe. Em bêjin Sirûnê nahiya Barzan bêjin xelkekê zor ku bi karê kiştûkalî ve xerîke bi taybet bêjin genme, coye yan bêjin rezin yan her tiştekî de lêre ziyatir çi berhemekê kiştûkalî tê de çandin Sirûnê nahiya Barzan. Xelek bi zorî lêre dexl çîn in. Dexle, coye û xelkê bîstanê tê wekî hinara, hincîre. Hing ta çend wekû peywendir hawkarin gel wan cotyaran e. Bo ziyatır pere bi karê xwe bidin. Em îş wekî hikûmet ewal ser şanê hikûmetê bîtin ev xelkê dev rûbar û çema me rêga û ban yanî rêkê digehandiye rûbara û kehreba me gehandiyê ku îstîfade yanî sûdekê li ava rûbarê bibînin û ziraetê xwe bikin. Bel. Êk kêşê dîke yê xelkî bêjin eger bêjin sinûrê bêjin îdara Soran yan bêjin qeza Mêrge Sorê yan eger taybetî ji ber wî nahiya Barzan bêjin lijna aborî ye bêjin zor ca xelk wê gileyê dike dibêjin ew lijna aborî ziyatir serdana wan cihat kir ew cihê qelebalix e sopermarkêt e yan her cihekî dîke bî taybetî bêjin ku şaroçkê bile ser bes ew dikanê la bela ye bêjin yan kolana ziyatir serdana wan naket ev e jî bi hokar e ku ew tiştê mawe be ser çû bifiroşin ev ev diyarde jî li nahiya Barzan heye eger hebîtin Hûn bo heta tazan ku rêgirî nekirdiye. Ez şêm bêjim nahiya Barzan me ew kêşe nebûye û gileyê tawlatiya ji bo me nehatine. Çunkî li sinûrê nahiya Barzan bi hukmê hindê ku firawane me du lijnêt aboriyê tey. Û hemû heftiya du roja her du lijnêt me derdiçin û seredana hemû dukanekê dikin. Heta dukaneke bî gundekê ji bîtin seredan dikin û me ew muşkîle heta nûke rûberûyê me nebûye ve û gileyê tawlatiya bo me nehatine. Eger tiştek mabî te dimayê bas nekiribî te divê bo xelkê Sinûrê Nahiya Barzan bas bikey. Yan mijdeyekî bide xelkî ku li dahat de projeyek girîng dête cêbecêkirdin. Înşallah me meylber û yê geştiye qonaxê cîbecêkirinê me çendîn mizgîniyet bo xelkê xwe hey taybet bo gundê Hostan û Rêşe û Hesneka ku hel Semrê Cenab Mela Mistefa Barzanî ku Qewlê bi xelkê dayî de û rêk rêka wa gunda û kolanê wan hêne çêkirin bi zûtirîn wext û dê dest pê kein. Heman dem de budcê perepêdanê îşallah ev sala bê de gundê hemdila kolanê wan de hêne qîrtaw kirin. Me çendîn proje bo berî nizar li gundê Darbotkê ye hey ku dê kolanê wan bi kamilî hêne têkela rêj kirin. Me projeyekê heybû qaa Zûrekvan ku dê pêşiya wê hête çêkirin gel yek du cadê dî şeqamê serekî. Me li ber 70 milyonê şarewaniya ku çendîn proje xizmetguzarî her sinûrê şarewaniyekê 70 milyone heta 100 milyona dest proje kein û gundê alka me li ber ku hindek kolana qêr kein. Me li Barzan proje dê hebin, me li Baz dê hebin, me li Komelgeha Welatjêrî dê hebin, me bo nav bilê bi xwe proje dê hebin. İnşallah dê şên yanî sala bêtin zortirîn proje bi mayekî kêm sinirê xwe cîbecî. Yanî bêjin destê avedaniyê bêjin taybet li kabîna nehiyê geştiye hemû gund û avaya û dê ew Avadaniye ji diya berdewam bît salê dahatî de. İnşallah diya berdewam bît û ferî zanim spasiyeka germa hikûmeta Herêma Kurdistanê û serokê hikûmetê bikeyn û spasiyeka rêzdar Cenab Mela Mistefa Barzanî bikeyn ku herdem hemahengin û hemû gava serraspar da cenabê wan zortirîn proje tînne menteqê û xelkî ji sûdeka zor lê dibînî. Em spas Sedat Germî dikî bo vê derfetê ku te da. Xêr hatin ser çava gelek xêr bê. Belê bîna nizarî kimancî ew angorî tî gel. Rêveberê Nahiya Barzan bû digel Kak Beşîr Mihyedîn. Heta dîdareka dî û heta rojeka dî bimînin bi xêr.